Piştî amadekirina rapora Komîsyona Hevgirtina Netewî, Biratî û Demokrasiyê çav li ser wê yekê bûn ku yasayên pêwîst werin derxistin. Lê tevî derbasbûna zêdeyî du mehan neavêtina pêngavên yasayî ji bo pêvajoya çareseriya Pirsa Kurd di hişê xelkê de gumana rawestandina pêvajoyê çêkiriye. Serokwezîrê Bereyê Tirkiye ragihand, pêvajo di asta jiyanî de girîng e û balkişan ser hewlên têkdanê yên welatên din. Terörsüz Türkiye süreci Türkiye için hayat. Pêvajoya Tirkiye bê teror ji bo Tirkiye de asta jiyanî de giring e. Mixabin welatên emperyal ji bo têkdana vê pêvajoyê dixebitin. Tirkiye bê teror hem jiyandina mirovan e û hem jî ji destnedana çavkaniyên Tirkiyeyê û weberhênana ji bo nifşên siberojê ye. Hevseroka Dem Partiyê jî dibêje, eger hûn ji gefa hêzên emperyal ditirsin, çima hûn pêngava naavêjin û pêvajoyê dereng dixin. Mücadelemizi bir araya getirerek. Ve yine iktidara bir Em pirseke ji desthilatê dikin. Hêzên ku dixwazin aramiyê rojhilata naviyên zêdetir bikin, ji vê helwesta we ya rawestiyayê gelek razî ne. Bi rastî hûn vê yekê nabînin, hûn vê yekê nizanin, madam hûn ji gefa hêzên derve ditirsin, wê demê ji bo nehêştina vê gefê rêya herî baş aştiye. Piştî qebûlkirina rapora pêvajoya çareseriyê 18 Sibata 2026 ji bo pêşxistina pêvajoyê çav li derxistina yasayên pêwîstin. Faaliyet gösteren, yani millet iradesi adına faaliyet gösteren. Lê berpirsên desthilatê dibêjin ji bo vê yekê divê rêxistin û saziyên pekekê yên li welatên din û yên li Ewropayê bi temamî xwe fesix bikin û ev yek ji aliyê dewletê ve were piştrastkirin. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki üye sayılarında göz önünde bulunduğu